Min got em ê îro giringiyê bidin vê mijarê, ji bo cotkaran giring e, 12 mehan li bendê dimînin, ji bo ku di dawiyê de yanî piştî 12 mehan genimê wan hat, cehê wan hat, bi nirxekî baş bifiroşin û ji bo ku wan 12 mehên ku derbas kirine edî xwe pê xwedî bikin yanî deyn kirine, xelkê deyn kirine, xelkê li ser mûsimê tişt standine, gotine dema mûsim hat em ê bidin. Ji ber vê yekê jî dema ku rêveberiya xweser erzan genim ji xelkê bikire yanî wê demê ew 12 mehên ku cotkar li bendê bûn berteref çûn. Rêveberiya xweser çi kiriye binêrin dîsa dibêjim dubare dikim her kîloyek genim dibêje ez ê bi 31 sentên Amerîkî ji cotkaran bikirim. Ev biryara wê ye. Yanî her tonek wê bi çi qasî be me hesiban ji we re her kîloyek eger bi 31 sentên dolar be her tonek dike 310 dolarên Amerîkî. Sala derbas bûyî rêveberiyê nirxê kîloyek genim biha kirîbû. Yanî genim biha ji cotkaran kirîbû. Bi çi qasî kirîbû? Bi 41 bi 43 sentên dolar yanî me hesiban tonek dike 430 dolarên Amerîkî. Îsal nirxê her tonek genim çi qas kêm e? 120 dolar kêm in yanî. Yanî serê her tonek genim li gora ser sala derbas bûyî cotkar 120 dolaran zerar dikin. Hikûmeta Sûriyê jî kîloyek genim bi 5500 lêreyên Sûrî dikire ji cotkaran ew jî dike derdora 32 42 sentên Amerîkî yanî vê yanî ev me hesab kirê li gora dolar û lêreyê Sûrî hikûmet bi dolar nakire bi lêreyê Sûrî dikire. Lê me hesab kir her kîloyek genim li cem hikûmeta Sûrî bi 42 sentên Amerîkî. Li Iraqê her me ev jî hesiband. Çima çima em ê behsa Iraqê û Başûrê Kurdistanê bikin? Piştre ez ê ji we re bêjim. Li Iraqê her kîloyek genim bi 64 sentan e. Hesab bikin. Li cem el cem rêveberiyê bi 32 bi 31 sentan e. Li Iraqê bi 64 sentên dolarê Amerîkî. Yani her tonek genim li Iraqê bi çi qasî ye? Bi 648 dolaran e. Tê pêşbînîkirin ku berhema genim li navçeyên rêveberiya xweser îsal çi qas be? Me ew jî hesab kiriye bi yani dahata îsal yani berhemên genim yên îsal çi qas be? Milyonek û 500 hezar yani tonek û 500 hezar tonek û nîv be yani tonek û 500 hezar kîlo be. Çima min behsa Başûrê Kurdistanê û Iraqê kir ji ber ku piraniya genimê ji Rojavayê Kurdistanê derbasî vir dibe yani ez vê ji we re bêjim. Yani dema ku cotkar bibîne genimê wî li Rojavayê Kurdistanê erzan tê firotin û li vê derê li Başûrê Kurdistanê û li Iraqê du qat tê firotin yan jî ji cotkar tê kirîn, cotkar wê çi bike? Li şûna ku bi 31 sentan her kîloyekî bifiroşe rêveberiya xweser wê derbasî Iraqê û Başûrê Kurdistanê bike bi 64 sentên Amerîkî bifiroşe yani du qat û zêdetir e.